Cihana. El henînu île şehadetî. Belê. Eşqa bal şehîdbûnê ve. Eşqa bi ser şehîdbûnê. Dibê lemma arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el huruce île Bedrin. Çi zamanê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam Resulê Allah Teala xwest ku derkeve herba Bedrê liyuqatilel muşrikîne ji bo ku bi muşrika re şer bike, herbê bike. Ve xerece gulamun xortek derket ism û navê wî Umeyrê kurê Ebî Weqqas bû. Umro sitete aşere senne î 16 salî bû. Xortekî 16 salî bû. Yanî ê yanî zaro ha. Zarok bû hê zarok. Ve kane Umeyrûn Umeyr hebû yexafo ditirsiya ku en la yeqbeluhu nebî sallallahu aleyhi ve sellem ditirsad ku belkî pêxember min qebûl neke min bi xwe re nebê herbê bi hê tu zarokî hê tî piçûkî. Çima lî eno sexîrûn. Îdî wî jî çi dikir? Fekane yectehidu dixebitî guhdarê xwe bû en la yerahu ehedun ku kes wî nebînê. Digot ez ê bi dizî ez jî ez ê di nav esker de ez ê çim. Wextê ku ez xuya bikim li ber çav pêxember min bibînê bê tu zarokî tu vegere. We kane hebû yeteware wilo xwe diveşart. Xwe diveşart. Allahu Ekber. Ya xortê niha 20 salî ser nan digirîn. Ser leyştikê telefonê oyîna. Aqlê wa hişê wa li ser maçê û sîporê ya. Li ser muzîkê ya. Na welat bine 70 salî jî hê li ser sîporê, futbolê û muzîkê, dansoz û reqseya û dîzîfîlmî, mankêna û şerqîciya û sanatçiya û dîzîfîlmî ser wilo diçin. Xortê sahabî 16 salî dibê ka ez herime ez herime herbê. Welakin lê belê ra'ahu axuhul ekber birayê wî mezin wî dît Se'dê kurê Ebî Weqas. Se'dê kurê Ebî Weqas birayê wî mezin bû wî dît. Feqale lehu jê re got maleke ya axî te xêr e ey birakê min o. Li eyî şeyin tetewara çima tu xwe diveşêrê? Qale Umeyr Umeyr jê re got exafu ez ditirsim en yeruddenî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ez ditirsim ku pêxember min vegerênê. Fênî sexîr û ez jî biçûk im. Û ez jî wane uhibbil xuruca ez dixwazim derkevim wan me herbê. Çima? Qey herb pîknîk a. Wê hene seyranê, wê hene gezmaxê, wê hene bilîzin. Na. Le'elle Allah di hêvî heye ku Allah Teala yerziqûnî şehadeta. Şehadetê bike nesîbê min, bike rizqê min. Ha, ah. Ya hêd bihara emrê xwe de nû dest pê kiriye kar keyfa xwe ya dunyewî mêzêne divê keyfine baq. İnsanê niha ya divê eğlencene baq, keyfene baq. Ji ware keyf ev e şehadeta. Keyf ne awel reqs û govenda û daweta û pîlaja û bar û pavyon û dîskot û fehşatî û çepeliyê. Ha keyf ev e ha. Şehîdbûnê bi dest bêxê. Ve kema kane ve kema ve kane hebû kema xafe Umeyr eynî weke ku Umeyr tirsiya wilo çêbû jî. Felema nazara ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku Resulullah wî dît raa ennehu sexîrun dît ku ê piçûk a ê wel herb û herb jî leyset min şuxulil etfalî herb ne îşê zaroka ya wel xilmanî ne îşê zaroka ya we ma yesni'une fil herbî ma zarok wê di herbê de karibin çi bikin? Ve inneha lekebîretun herbek giran e alel rîcalî yaw ji zilaman re zehmet û giran e ka êdî zarokan re êdî wê çilo ne giran bê. Pêxember çav pê ket welakinne Umeyren lê belê Umeyr ma ehebba en yenserifa nedixwest go vegerê û nedixwest go weyequde fil beytî li malê xwe berdê erdê. Ew yan jî yel'ebe bilîzê maa etrabî bi hevalê xwe re. We esdîqahî etrab ê di salê wî de. Ê got weke wî. We esdîqaihî û bi heval û dostê xwe re bilîzê fil medînetî nava sikakê bajêr li Medînê ji xwe re bilîzê. Niha xwe çi dixwest? We innehu leyurîdu şehadete fî sebîlillahî. Dixwest ku di riya Allah Teala de şehîd bibe. Welakin Umeyr lê belê Umeyr la yasî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Îsyaniya pêxember jî nekir we la yuanîdu. Û înad jî nedikir. Yanî nego yanî haşa Umeyr li ber pêxember radibû. Na, nego yanî înad dikir. Mesela, mesele ne eks û înad û bêemrî ya. Feinno Umeyr la yurîdu îlla rizallahî, riza Allah Teala dixwest, derdê wî razîbûna Allah Teala bû. Ê we hel yenalu riza Allahî, ma kes karê bigihê razîbûna Allah Teala îza asa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Watê got yek bêemriya Resulullah bike ma çê dibe ku bigihê razîbûnê? Na. Kesê ku bêemriya pêxember bike ew riza Allah Teala bi dest nayêxê ebeden ti carî. Ê kayê çawa bê? Ya ew ji alîkî ve dixwaze yarê herbê û pêxember jî dibê ti zarokî vegera. Kayê çawa bê? Kane Umeyrun fî heyretin we huznun şedîdin. Umeyr î heyrî bû, mehzûn bû, xemgîn bû zehf, şedîd. Huwe lem yeblûx sinnel qîtalî negihabû salê ku karibê herê herbê şer bikê. Welakinnehu yehinnu île şehadetî. Dîsa eşq û şewqa wî meyla wî bal şehadetê ve hebû. We îlel mewtî fî sebîlillahî. Û eşqa wî hebû ku di riya Allah Teala de bimrê. We yehinnu îlel cennetî. Eşqa wî bal cennetê ve hebû. We yeraha û cennet didît geyre beîde, ne dûr. Yanî digot cennete ji min e na dûr a. Cennete zehf nêzîkî me ya. Here di riya Allah Teala de şehîd biba, otomatîkmen tu cennetî. Ê welakin lê belê keyfe yesilu îleyha wê çilo xwe gihênê cennetê. Ve huwe lem yeblûg û negihaye sinnel qîtalî, negihaye salê herbê. Kullu zalîka ebqa pirsgirêk seqûle ala Umeyr li ser Umeyr giran hatin. Welakin qelbuhu sexîren ve kane qelbuhu sexîren qelbê wî biçûk bû û febeka û giriya. Yaw em digirîn ku em neçine herbê, ew digirî dibê çima ez naçim. Zarokê me li ser nan digirîn ya, ne zarok, kuro mezin ser leyîstika digirîn. Dîzî fîlmiyê bav û dê, bavê wa û diya wa dîzî fîlmiyê wa vê heftiyê nemêzandina, tu dibê qey tofan li serê wa de hatiye. Bêwala dîzî fîlmê ma. Gelek însan ser dîzî fîlmiyê xwe naçine deverekê. Bêwala îro dîzî fîlmê me heye em nayêne mêvandariyê. Dibêm oda ku em werin ma televîzyon lê heye yan na? Televîzyona we heye yan na? Çima xêr a? Bêwala îro dîzî fîlmê me heye. Em werin jî dibê ku em dîzî fîlmê xwe mêzênin. Maça me heye, sîpora me heye. Ev ê mezin a. Însanê 40 50 salî. Dev ji zarwa berda. Dêwbav zarwa xwe ya 14 15 salî bi xwe ne dibina mêvandarîkê û zaro digirî. Xêr e kurê we digirî keça we digirî. Divê wela îro dîzî fîlmê wê hebû, fîlmê keça me ku fîlmê kurê me hebû, ê em neçûne malê digirî. Demêzê demêzê. Zaroka wa ya 14 15 salî ser dîzî fîlmî digirî. Zarokê sahabiyan li ser şehîdbûnê ku naçine herbê digiriyan. Welema beka Umeyr çi zamanê ku Umeyr giriya reqe lehu qelbu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Qelbê pêxember pê tenik bû. Qelbê pêxember weke pê şewitî dilê wî ser êşiya. Wa kane hebû Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem reqîqen. Ji xwe pêxember yekî dilnazik bû. Refîqen, şefqet bû. Fe ecazehu izna wî da got were were. Got tamam got tu jî were. La teselû. De nepirsin en ferhî Umeyr. Pirsa keyfxweşiya wî û eşqa wî û sirûra wî nekin. Pey nekin. Nepirse ka bê çiqas ji eşqa wî û keyfa wî hat. Lema çi zemanê ecazehu Nebî sallallahu aleyhi ve sellem got pêxember izna wî da, fekaennema her wekî nala tezkîretel cenne. Her wekî got giha bilêta cenetê. Tê bê qey pasaport û bilêta cenetê bi dest xist û rast e jî çûndina herbê bilêta cenetê ye. Wa xerece Umeyr êdî Umeyr derket Ma'a axîhî bi birayê xwe re û ma'al muslimîn bi birayê xwe yî mezin re û bi muslimanan re derket. Ve kulluhum kîbarun hemû jî mezin bûn ve eqwiya û xort bûn, bi qewet bûn. Ve kana û bû kema arada. Eynî weke ku Umeyr dixwest wilo qewimî. Dixwest şehîd bibe. Feqet muheqeq qutîle şehîden fil xezwetî di herbê de şehîd bû, hate kuştin bû şehîd. We sebeqe kesîre mine şibbanî we şuyuxî û da pêşiya gelek xorta û îxtiyara. We dîtiye carna sinav minavê unîversîteyê çê dibin, milet ji sinavê dimênê tê wilo deqekê du deqa deng û êdî li ber deriyê mektebê digirîn. Nakevine ser deqekê wilo dereng mane êdî derî tê girtin digirîn dibê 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 tema min e 20 sala bavê ve çû digirî ya. Nagêne sinavê ew û zaro ew zaroyê ku dikevine unîversîteyê de. Digirîn ha digirîn. Ê mezin in. Ser ku neketine sinavê. Tu dibê qey bilêta cenetê ye. Dê û bavê wan digirîn. Sinavê qezenc nakin diçin xwe dikujin. Ew çima? Dê û bav ew kiriye wê de. Heta şeş heft sal berê Li li Edeneyê keçika sinifê hefta heşta dikete sinavê sewiye belîleme. Sinavê ne ew kê bûn. Wê ketibanê de diya wê nehişt ku bikeve sinavê de. Wê keçê diya xwe kuşt. Ser sinavekê diya xwe dikuşin. Dê û bavê xwe dikuşin. Çima? Wê sîstemê wan mielima Wan qenalê televîzyonê hengî behsa sinavê û mektebê û qedro û memûrtî û meaş hengî kirine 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 serê wan de dibê heyatinî qurtarırsın. Dibê bû sinavî geçersen heyatinî qurtarırsın. Bû dibê bû dibê bû sinav bû qedro dibê geleceğin geleceğine buna bağlıdır. Dibê bû welhasil hengî dikine serê wî de dikine serê wan de. Hêdî dê û bav jî gol pêşiya wê sinavê bisekinin, wê dê û bavê xwe jî nas nakin. Yahû dibê tu bi heyat û jiyana min dileyîzê. Na xwe dest. Yaw dê û bavê vî sehabî kurê xwe bi wê eşqê mezin kirin heta ku ser herbê digiriya, eşqa wî ser şehadetê hebû. Ê dê û bavê me Li ser mektebê û qedr û meaş û televîzyon û meelm teşwîqê li ser wê çê dikinê lomanê wê li ser wê li ser meaşekî û sinavekê wê wê bigirîn. Raziyallahu an Umeyr Allah Teala ji Umeyr razî bê ve erzahu û wî bidê razîkirin. Û wê eşqa wilo bi sehabiya re bi Umeyr re heye li ser şehîdbûnê Allah Teala Wê eşqê ji me re jî bike nesîb. Amîn. Waxiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahî rabbil Rebbê alemê.